Di zamanê Pêxemberê me aleyhisselat vesselam da pîrekek zenciya rengê wê ya reş hebû. Vê pîrekê tim dihat mizgefta Pêxember aleyhisselat vesselam paqij dikir û dida hev. Demak derbas bû, Pêxember aleyhisselat vesselam va pîrekan nedî. Ji sahabeyê kiram pirs kir, goma ew pîrekeke tim dihat mizgefta me paqij dikir û dida hev nêxwanê, ez wê ya zû nabînim. Sahabeyê kiram goya Resûlê Xwedê, wê pîrekê wefat kir. Pêxember aleyhisselat vesselam goma ne gerek we xeber bi min da. Dawiyê jî goka gora wê ya rê me bidin. Gora wê ya rê Pêxember aleyhisselat vesselam da. Pêxember aleyhisselat vesselam hat ser gora wê nimêj kir û jê re dua kir.